Jinên estetîk, jinên ku dilê wan, hestê wan ji hunerê ve nêz e. Ev dem û hemû demê we xweş bin temeşvanên hêja, bi xelekeke nû ji bernameyê Pêşengê Şoreşê em pêşberî we ne. Em di vê xeleka xwe de li Paymengeha Hunerê ya Hîlala Zêrîn li pêşberî we ne. Li vê paymengehê jinên Kurd ku li vê derê ji hunerê hez dikin, hunerhez in, bi fikrê xwe, bi hestên xwe û bi daxwazên xwe û hêviyên xwe li vê derê perwerde dibin. Em ê bi hev re jiyana wan ji nêz ve bişopînin, her wiha bi çawayî xwe perwerde dikin, em ê bi hev re nas bikin. Bi me re bin em kêlî bi kêlî bi hev re bişopînin û nas bikin. Dem baş hêvîdarim tu baş bî. Dem baş se sera û serçava. Gelek spas dikim te nas bike. Arya Ehmed, xwendekara Peymangeha Bilindiya Hunerê ya Hîlala Zêrîn, beşê sînema. Serçava Arya, Belê Arya, destpêkê pirsa min yekemîn, navê te gelek xweş e û balkêş e, wateya navê te çi ye? Gelek spas. Wateya navê min ji xwe ji gelê Arî hatiye. Kurdên destpêkê bi navê Arî dihatin naskirin. Ew jî Arî girêdayî agir e. Navê min jî ji wir hatiye. Belê dayika te li te kirî yan bavê te? Xwedê ne dayika min ne bavê min, apekî min navê min kir. Ji ber ku her ew navekî xwasî kurdî ye. Gelekî pê girêdayî bûm. Belê gelek spas dikim te hebî. Belê Arya destpêkê em nas bikin te anî ser ziman tu xwendekara beşa sînema ya Hîlala Zêrîn Peymangeha Hîlala Zêrînê. Te ji kengî ve xebatê sînema kiriye her wiha ev bû çend sal yanî wisa bala te hunera sînema karê sînema kişand da ku te hilbijart ku tu werê peymangehê vê beşê hilbijêrî û vê beşê bixwînî. Rast e, ji xwe ev sala yekem ji min re ku ez hatim beşê sînema, lê ev du sal peymangeh hatî vekirin. Rastî destpêkê wextê me me bihîst ku peymangehek jin bi taybet û beşê sînema tê de gelekî tiştekî giranî buha bû. Ji ber ku em di taybet di sînemaya kurdî de di milê Sînema de piçekên paşketî bûn. Ê rastî ev jî weke îlham ji mir çêbû û jineke wisa sînemeger derkeve di pêşerojê de û tiştekî yanî weke em bêjin muxtelif e. Gelekî bala însan dikişîne. Ji bo lo yanî ewqasî girêdanek min jêr çêbû ku ez werê me. Belê Arya tanê ser ziman yanî yanî ev gav û her wiha derfeta peymangeheke vê awayî ku jin tê de cihê xwe di sînemaya kurdî de bigire gelekî yanî yanî pir baş e ji bo we derfetekî pir baş e. Li gorî te ev sala yekemîn e te dest bi sînemayê kiriye xwendina sînemayê. Jina kurd pêwîst e di sînemaya Kurdî de bi çi awayî bê? Her wiha dîroka sînemaya kurdî bi çi awayî we bi çi awayî nas kir we bi çi awayî xwend? Ji xwe wekî jin di sînema de gerek hêzeke wê hebe. Ji ber ku wê rastî her pirsgirêka bibe di milê ku derxistina fîlman, di milê danûstandinê bi taybet danûstandina jin û mêr divê ku hakim be di karê xwe de. Piçekî eşkbûn di milê sînema de lazim e, di taybet di milê jin de ku xwe îsbat bike û ez dikarim bi afirînerî kar bikim, ez dikarim nû fîlma biafirînim. Yanî wekî taybet ez ji xwe digirim. Destpêka ku em hatin vê dekê pir kar ji me hat xwestin. Yanî yekî proje ku ji me hatin xwestin, xebatê ku ji me hatin xwestin xurtbûyîneke hem bêjin fîzîkî hem cesedî hem nefsî jêr divê ku tu karî kar bike û hêzeke pir xurt jêr divê ku em wekî jin xwe bidin derxistin û civaka li pêşiya xwe, gelê li pêşiya xwe bidin qebûlkirin. Taybet yanî di dema me in hat ku mijara nû jin bibe sînemeger û pir xerîb dihat lê gerek em çawa xwe bidin îsbatkirin ev hêzeke herî mezin e. Belê her bijî ji te re, te gaveke vê rengî avêtiye, ez te pîroz dikim ser ev keda te û cesareta te. Belê Arya kî piştgiriya te kir di vê xebatê de da ku tu sînema hilbijêrî? Yan te biçûkanî de meraq dikir tu yanî yanî miyûlê te yanî wisa nêrîna te derbarê sînema de hebê. Çawa bû kî? Yanî piştgiriya te kir di vê beşê de? Rastî xwe me kar û xebatên din dikirin berî niha. Lê destpêkê dema ku em çûn dibistanê ji xwe yanî destpêkê min kurdî xwend. Di refa di dua de min dest bi kurdî kir. Her mesela ê derdora min ji min re digotin hem îtîraf pê naye bi zimanê kurdî, tu çima zimanê kurdî dixwîne? Israrek min pir xurt hebû. Dema ku min Seretayî xilas kir, amadayî min bi dawî kir. Rastî ew jî tiştekî pir buha bû ku min bi dawî kir. Ji ber ku di civaka me de yanî wek em bêjin xwendina zimanê kurdî kêm didîtin. Min bi riya vê min isbat kir û na em dikarin bixwînin. Piştre Min naskirina min ji peymangehê re bavê min timî dixwest ku yek ji malbata wî yanî tiştekî wilo cuda derkeve, xwende derkeve. Destpêkê min digot ez nayêm ji ber ku ez di kar de bûm. Lê malbata min got na xwendin baştir e ji her tiştî. Ez tevlî vir bûm. Ji xwe ez ne di riya nû misal mufadaleyê de ez çûm na. Lê xwestekek min hundirî hebû ku ez werim vê dekê. Belê her bijî ji te re. Carek dîtir te pîroz dikim ku tu hatî vê derê ev bû şansek ji bo te û hêvîdar im ku tu yê bi serkeftî jî derbas bikî ji ber li gorî xwesteka te ye. Dema ku mirov xwesteka xwe hebe her çiqas zor bê zehmet bê dîsa xwesteka xwe û hêviyên xwe pêk tînê. Belê dema ku te nû dest pê kir dest bi xwendina sînemayê kir te çi zor û zehmetî kişand? Rastî ji te dî naskirineke nû bû ji sînema re. Hem dersên ku dihat dayîn piçekî giran dihat dayîn ji ber ku me yani wek însanek ku bêjin sifir di dest pê bike. Yani ti carî nû ne dibistana ne nûkî din tiştekî ku bêje xwendina sînema di wû nehatibû vekirin. Piçekî zehmet û lê bi demê re pir xweş derbas bû piştî ku me lêkolînê xwe pêk anî, me projeyê xwe pêk anî hêdî hêdî ji me re zelal dihat kirin. Ana wekî din hem hem hevaltiyên vir hem mamosteyên vir pir nerm bûn û pir zane bûn. Belê baş e. Te got yanî dema destpêkê ji xwe dema mirov dest bi karekê dike îlla wê zor û zehmetiyan bikişîne. Te çi zor û zehmetiyan kişand bi taybet yanî tiştê ku wisa bi te zehmet bû? Wekî nû min du sala dest dest ji dibistanê berda piştre ez vegeriyam xwendinê. Zehmetiya ku min kişand ez cewê xwendinê hinekî ez kêm bûm. Ji ber ku du sala min sekinan ji ber karê xwe. Ew heta ku ez vegeriyam cewê xwendinê, cewê ku ez kar bikim, karê xwendinê bi taybet ez bikim, çekî li min zehmet bû. Lê bi mehekê du meha ez vegeriyam di wî cewî de. Belê her bijî ji te re. Belê Arye te got yanî dema destpêkê piçekî zehmet bû heya hûn fêr bûn yanî. Zêdetir dema te hatî paymengehê te dest bi vê xwendinê kir û heyanî niha herî zêde çi bala te dikişîne di sînemeya kurdî de tu wek jinekî ciwan tiştê ku zêde bala te dikişîne yan tu dixwazê hîna zêdetir fêr bibî çi ye? Rastî wek ne wekî meselen mijar ez bêjim lê sînema taybet bala min kişand ku dikare Çanda mirovan, civaka mirovan di nava her civakî de tu belav bike. Çanda civakekî mesela em bêjin civaka kurdî, çanda civaka kurdî em dikarin di dinyayê de hemî bela kin di riya sînema. Ev jî rastî berpirsiyareke pir mezin e ku dikare sînema civakekê biafirîne û dikare sînema civakekê jî xirab bike. Hem sînema dibe huner û hem jî dibe ku tu berpirsiyariya wê tu rake. Belê bêguman em jî ji te bawer in yanî tê xwedî li vê berpirsyartiyê derkefê. Belê Arye, beşa ku tu niha zêde kêfa te ji tê re jê re tê yanî di sînemayê de kijan beş e yanî? Û tu dikarî ji me re qala behsa beşa sînemayê bikî. Sala yekemîn we çi stand, zêdetir hûn we zêdetir giranî dida çi yanî kijan mijara? Ji xwe di sala yekê de em niha hem sînaryo dibin, derhîneriyê em dibin, kamîre kamîrevantî em dibin, montajê em dibin, dîroka sînema jî em dibin û deng em jî wê jî dibin. Mijara herî gom ez girêdayî pê bûm niha derhînertiyê ji ber ku rastî karê ku tê kirin di milê sînema derhîner li ser wê disekine. Pirsiyarek mezin jî dikeve ser milê derhînertiyê ku wî karî xwe ji derxe ji bo lo niha a herî ku bi bala min ser e derhînerî. Belê ez bawer im tê serkeftî jî wê karê wê mijarê derbixê. Belê Arye, tu jî wek jinekî ciwan dawiyê de peyamê te ji bo tevayî jinan çi ye? Wek tê zanîn sînemaya kurdî heya astekî nav civaka kurdî de ev demê dawiyê piçekî pêş ket yanî tu ji bo tevayî jinên ciwan çi dibêjî? Peyamê te ji bo tevayî jinan çi ye? Çi heçê ku dixwaze rastiyê derxe û çi heçê ku dixwaze êşa xwe. êşa civaka xwe derxe bela ku riya sînema riya herî rast e. Bi taybet di milê kurdî de gelek bûyer çêbûnin, gelek êş çêbûnin. Bala min kişand ku ez çawa êşa miletê xwe, çanda miletê xwe ez derxim. Ji bo wê jî ez her jineke ciwan, ji her ciwanê dinyê re dibêjim ê kurd bi taybet berê xwe bidin sînema. Sînemake tiştekî gelkî buha ye, tiştekî gelkî ku em terkîzê ser bikin ji ber ku em dikarin dinyayê hemî bi xwe bihisîn, dinyayê em navê xwe dinyayê gişî re derxin di riya filimekî de, di riya çîrokekê de heta ku kurteçîrok be em dikarin di riyayê re derxin. Fek ku ramaneke te hebe, tu dixwaze tiştekî bêje li vê civakê di riya sînema tu dikare bêje. Çi heçe ku dixwaze fikrekî wî hebe derxe û dinya pê bihise bela ku berê xwe bide ser riya sînema. Belê gelek spas dikim. Te her hevî ji xwendina te re serkeftinê dixwazim û siberojeke ronîdar ji te re dixwazim. Gelek spas, spas ji we re jî. Dem baş hêvîdarim tu baş bî. Dem baş serçavan. Serçavan em te nas bikin. Rêmav Kobanê. Serçava Rêmav. Belê Rêmav tu jî xwendekareke ji Peymangeha Hîlala Zêrîn ku ev bû demeke tu li vê derê dixwînî. Tu sala çenda yî, tu kijan beşê dixwînî? Ji xwe ez jî xwendekara Peymangeha Bilind a Hunerê ya Hîlala Zêrîn di beşê muzîkê de me. Ev bû sala duyemîn, ev bû du sal peymangeh hatiye vekirin. Ji xwe jî em jî xwendekarên sala yekemîn destpêkê bûn û di beşê muzîkê de. Belê Rêmav, ev sala te yê duyemîn e, yanî tu xwendina xwe berdewam dikî. Sala te yê yekemîn bi çawayî derbas bû? Her wiha dema te dest bi vê xwendinê kir te çi zor û zehmetî kişand? Bi rastî dema piştî xwendina dibistanê ez hatim peymangehê, dema peymangeh vebû ji xwe dema me bihîst peymangehek jin bi rengekî akademî tê vekirin û ji bo hunera kurdewarî bêhtir bidin naskirin em xwe tê de pêş bixin. Bi rengekî akademî ji bo wê xwesteka min bijî ku ez jî werim bibim xwendekarek ji xwendekarê vê peymangehê di beşê muzîkê de. Min serlêdan kir ji bo qebûlkirinê derbasbûna vê peymangehê. Ji xwe ez hatim qebûlkirim û di vê peymangehê de me. Bi rastî sala yekemîn zehmetî gelek bûn. Ji ber ku cara yekemîn em hunerekê bi rengê akademî em dersên wê distînin. Yanî sala yekemîn gelekî zehmet bû. Lê hêdî hêdî bi demê re baş bû. Ji xwe jî yanî hîna zehmet e, em zehmetiyan dikişînin. Ji ber ku tiştekî nû li ser me re derbas dibe. Lê em jî dibêjin yanî em gelekî şanaz in ku em jî xwendekarê vê peymangehê. Belê her bijî Rêmav. Rêmav te qala zor û zehmetiyan kir. Bi taybet yanî heya niha jî te got hûn dikişînin lê têkoşîna we berdewam e. Hûn ser wan zor û zehmetiyên gavan davêjin da ku hûn bigihîjin armancên xwe yanî. Bi taybet zor û zehmetiyên ku hûn dikişînin çi ne, kijan mijaran de ne? Bi rastî li vê derê zehmetiyên ku em dikişînin yanî di beşê muzîkê de hinekî em zehmetî di aliyên amûra de dikişînin ji ber ku cara yekemîn e em amûran lê dixin. Bi xwe amûra min jî keman e. Hinekî em zehmetî tê de dikişînin lê gorî wê jî em tekoşîn dikin û wekî divê em ber xwe didin ta ku em karibin bigihên armancê xwe, hêviyê xwe ku em jî karibin êdî nifşekî nû yê wekî bêjin pêşerojekê di vê wekî Rojavayê Kurdistanê wekî cîhan hemû em jî nifşên nû yê pêşerojê bin ji bo nifşên were bi rengekî akademî ku me di peymangehê de xwendiye û em karibin bi rengekî akademî karibin hunera xwe bi bi bêhtir bi rengekî kurdewarî bidin naskirin. Belê Rêmav, ez vê berxwedaniya te û hewldanên te hemûyan pîroz dikim. Keçikên Kobanê rastî pir jêhatî û çeleng in yanî mirov li ser wan natirsê. Her çiqas rixmî zor û zehmetiyan werin lê her. Yanî wisa jêhatî ne û serkeftî ne. Ez bawer im tê xwendina xwe jî wisa serkeftî bi dawî bikê yanî. Belê Rêmaf yanî piranî te got tu beşa muzîkê dixwînî her weha tu li kêlekê fêrî amûra muzîkê dibê wek keman yanî. Piranî stranên ku tu guhdar dikî yan zêdetir bala te kijan stranan dikişînê yan muzîkan? Ji xwe stranên ku ez piranî guhdarî dikim stranên kurdewarî ne, dengbêjiyên me yê kevn. Ji ber ku te dî piştî şoreşa Rojava heta roja me yê îro hinekî meselen di aliyên stranên me yê kurdewarî di aliyên dengbêjiya de hinekî hatin paşxistin ji ber ku êdî nifşê nû radibû guhdar nedikirin. Ji bo wê jî em jî her tim li dengbêjiya guhdarî dikin, stranên kurdewarî yê klasîk ji bo ku em jî karibin ji nû ve nûjen bikin vî tiştî. Her bijî ji te re. Belê Rêmaf, dema te vê beşê hilbijart yanî te ji kengî ve stranan digot, her wiha kî piştgiriya te kir di malbetê de yanî nav civakê de, her wiha bi taybet yanî te got tu stranên klasîk guhdar dikî yanî ev vedigere malbetê yanî dema ku dayîk yan bav yan yanî apê te metê te çi guhdar bikin zarok jî ji wê yekê bandor dibin. Yanî ger malbetek zarokê xwe bi çanda kurdewariyê welatparêziyê perwerde neke ew zarok jî vê rengî mezin nabe. Ez bawer im malbeta te jî malbetekî wisa kurdewar e û kurdhez e û ji Yanî ji kurdbûyîna xwe hez dike yanî. Ji me re qalê bike yanî yanî ev yek ji ku derê ve dest pê kir? Ev hilbijartina te yê muzîkê û stranan tu bêjî ji ku derê de dest pê kir? Ji xwe dema ez biçûk bûm min yanî dibistan jî dixwend lê min gelek ji hunerê hez dikir. Bi taybet ez biçûk bûm hezkirina min bêhtir ji govendê re hebû. Ji xwe ez pênc şeş sala di beşê govendê de mam. Dema ku el li Kobanê bûm û min dibistan dixwend min dibere karê govendê dikir û ez di komê muzîkê de bûm tenê min dahol tê de lê dixist. Carna min stran tê de digotin. Bêhtirî xwe ez dengbêjiyê hez dikim. Ji bo wê jî ez di malbatekî hunerî de me. Ji xwe dayika min jî şêwekar e. Resam e û xwişka min jî strana dibêje û yanî ew jî karê hunerê dike. Di malbatekî hunerî de me. Ji bo wê piştgirî da min bêhtir dayika min bû û ya ku hîşt ez bibim xwendekarek ji xwendekara peymangeha jin dîsa dayika min bû û yanî her tim ya ku jiyanê de piştgirî dayî min dayika min bû û bêhtir di aliyê hunerê de dîsa dayika min bû. Belê her bijî dayika te re silav û hezkirinê xwe jê re rê dikim ji ber keçekî wisa wek te jêhatî çeleng xwedî kiriye mezin kiriye perwerde kiriye. Belê Rêmaf yanî niha tu bû sala duyemîn her wiha piçek maye bi dawî bibe yanî ezmûnê we jî dest pê bike. Di vê salê de te çi zor û zehmetiyan kişand wek tê zanîn ev sal jî salekî pir cuda bû piştî şer û pevçûnên ku qewimiye Her wiha ez bawer im paymenge û tevayî zanîngeh jî hatin betlanekirin yanî. We vê salê tevî zor û zehmetiyan bi çawayî derbas kir? Niha rewşa we bi çawa ye? Her wiha hazirtiya we ji bo ezmûnan bi çawa ye? Ji xwe destpêka sala yekem jî me dest pê kir. Dîsa mesela şer û nizam çi derket. Û destpêka sala duyemîn jî eynî tişt bû. Destpêka vê salê de dema ku me dest bi peymangehê kir şerê Şêx Meqsûd bû û destpêkê de yê sala yekemîn yê Şehba derket. Yanî her tim me dest pê dikir şer derdiketin. Lê li gorî wê jî peymangeh derdora dima hat rawestandin û şer bû û yanî Gorî hemû zehmetiyan em dûrî malbatê û li vê derê û li Kobanê şer û yanî hemû Rojava şer bû. Ji bo wê jî dîsa me hêviyê xwe qut nekirin. Dîsa her tim jî hêviyê me di aliyê peymangehê de gelekî bilind bû. Me digot em ê dîsa vegerin dest pê bikin. Ji xwe dîsa em vegêriyan me dest pê kir em bervedawiya salê ve jî diçin. Bi rastî gelekî zehmet bû dema ku şer bû û û peymangeh hat rawestandin. Ji ber ku tu bikî nekî bandorî dike li ser xwendinê, li ser her tiştî. Lê ez dibêjim ji rixmî we jî ez jî û hemû xwendekarê vê peymangehê jî em dîsa bi moralekî, bi hêzekî vegeriyan vê peymangehê û me dîsa dest pê kir bi hev re ji bo ku em karibin hunerekî azad bi hev re li vê derê birêz. Belê hûn her hebin, ez ji we hemiyan bawer im ku hûn ê xwedî li hunera xwe, li çanda xwe yî kurdî derkefin. Belê Rêmav tu jî wek keçekî ciwan yanî wek jinekî ciwan tu dixwazî siberoja te de tu bibê hunermendek bi çi awayî? Ji xwe hêviyê min ew e û armanca min jî ew bû ku ji vê peymangehê ez bixwînim. Piştî wê dixwazim gelekî di amûra xwe de pêşketî bim, bêhtir xwe tê de pêş bixim. Ji ber ku ez gelekî ji amûra xwe hez dikim û di aliyê dengbêjiyê de pir pêş bikevim. Ev jî yek ji hêviyên min in û ji xwe hêviya min ew e ku em hemû xwendekarên vê peymangehê bi rengekî serkeftî di astên bilind de em pêş bikevin û em ser bikevin vê peymangehê û da ku em karibin nifşên pêşerojê jî bi xwe re fêrî hunerekî azad, hunerekî rast, hunerekî kurdewarî bikin. Belê Rêmav, te got te anî ser ziman yanî tu fêrî kemanê dibî. Bi taybet te kemanê hilbijartiye. Yanî wek tê zanîn gelek amûrê muzîkê hene, tembûr heye, gîtar heye, her her wekî din yanî belkî ez qasî we jî nizanibe. Te çima îla kemanê hilbijart? Keman jî yek ji amûrên herî zehmet e ku mirov fêr bibe ser. Bi xwe yanî dema ez biçûk bûm jî hîn ez dema beşê govendê de bûm jî erê min keman lê nedixist lê kemana min li mal hebû. Ji ber ku amûrekî berê amûrekî pir kêm dihat lêdixistin û dema dihat lêxistin jî ne pir yê keçik wisa lêdixistin. Bi taybet di cem e Kobanê de. Piştre bi demê re hinekî pêş ket va 4-5 salê dawî pir bûn yê ku kemanê lê bixin lê demê berê kêm bûn. Ji bo wê min jî pir dixwast ez karibim kemanê lê bixim û pêş bixim xwe tê de. Heta niha jî ez dibêjim keman hevala jiyana min. Der hebî Rêmav. Belê Rêmav, dawiyê de ez dixwazim peyama te nas bikim. Tu dawiyê de peyama te, banga te ji bo tevayî jinên ciwan çi ye? Tu dixwazî çi bêjî? Peyama min ji bo hemû keçikên Kurd, hemû keçikên pêkhateyê din, çi kesê ku hezkiriyê hunerê be, hunerhez be, çi kesê ku dixwaze xwe di hunera kurdî de pêş bixe, em dibêjin peymangehê me hene, berê xwe bidinê, xwe pêş bixin. Ji ber ku îro em hunera xwe neparêzin, em yanî bi bi rengekî kurdewarî em nûjen nekin vê hunerê, em pêş nexin wê wenda bibe. Ji bo wê jî ji bo hemû dayikan jî yê ku pêşî zarokê xwe dibin asteng, yê ku nahêlin xewn û xeyalê xwe pêk bînin zarokê wan, banga me ji bo wan bila rê li pêşiya zarokê xwe vekin û zarokê wan bigihên xewn û xeyalê xwe da ku em karibin hunerekî kurdewarî, hunerê ji hunerekî kurdewarî yê dema berê demên kevn bi hev re nûjen bikin û bi hev re hunerekî azad di nav xwe de birêsin û li cîhanê belav bikin. Belê gelek spas dikim. Serkeftinê ji te re dixwazim. Ez jî di wê baweriyê de me ku hûn ê layiqî vê hunera kurdî derkefin, huner hebin. Dem baş hêvîdarim tu baş bî. Dem baş, ez baş im, tu çawa yî? Ser çava em jî baş in. Em te nas bikin destpêkê. Navê min Leyla Ehmed e, ez ji bajarê Amûdê me. Tu çi dixwînî Leyla li peymangehê? Ez li Peymangeha Bildiya Hunerê ya Hîlala Zêrîn im. Ez sala duyemîn e, beşê wênesazî. Ser çavan Leyla. Bi naskirina te kêfxweş bûm destpêkê. Belê Leyla te ji kengî ve dest bi xêzkirina wêneyan kiriye? Bi taybet te çima vê beşê hilbijart? Ez jî pir kêfxweş bûm û spas ji bo we jî. Bi rastî ez biçûkanî xwestekê min bû dema min wêne xêz dikir yan jî ez çûme dibistanê min hin ji hevalê xwe re xêz dikir. Ê hêdî hêdî min dît nû ez ev xwesteka min e divê ku ez xwesteka xwe pêk bînim. Min xwe pêş xist, ez çûme perwerde wan min xwe perwerde kir. Ez wê demê ez bûm mamoste a wêne min li sazî da. Piştre min dît ku Peymangeha Bilind ya Hunerê ya Hîlala Zêrîn vebû dest pê kir bi her çar beşên xwe. Him jî beşê pêkersazî û wênesazî jî di nav de bû. Ev jî xwestekan bû huner bêdawî ye yanî çiqas e got her nêzîkî behrê te ji nuqtek av bi dawî nabe. Huner ew jî wisa ye. Divê ku bêhtir tu xwe pêş xînî û tu xwe ava kî. Ew jî xwestekan bû min jî biryar da ku divê ez bêm peymangehê. Ez bêhtir xwe pêş xînim û xewn û xeyalê xwe ez pêk bînim. Di riya wênexêzî de. Belê her bijî Leyla. Belê dibêjin ya. Dema ku peyv diqedin huner dest pê dike. Rastî eyne tiştê ku te gotiye huner bê dawî ye. Te got tu destpêkê mamosteya wênesaziyê bû. Dûre dema ku te dît derfeteke vê rengî ha çêbû tu hat vê derê te dest pê kir. Te ji kengî ve dest bi wêneya kiriye, kî piştgiriya te kiriye û her wiha wêneyên ku tu xêz dikî Di kija mijaran de ne yanî tu wêneyên bi çawayî xêz dikî? Wek destpêkê min got, min got ez dema ez bi zarok tî bûm dest bi wêne dikir lê ema piştî ku min dibistan qedand min dest bi karê mamostiyê kir çar sal ez mamoste bûm lê ev du sal in jî ez li peymangehê me wêneyên ku ez çê dikim tabloyên ku ez çê dikim destpêkê li ser jinê bû. Ji ber ku em bêjin jin çiqas desthilatdarî ser hatiye çêkirin, jin tu nekirinin. Min dixwest ez bi diriya tabloyan din, diriya wênexêziyê din ez jinê bînim ser ziman. Ji xwe got tu heger tu nikaribi biaxivi, tu nikari hestê xwe derxîne ziman, tu kari diriya tabloyekê de tu bînê ser ziman û him jî tu wê şirove bikin. Bi vî rengî de min ez ketim rêbazê wê di nav jinê de min çêkir. Piştre Bû tecrîdî bêhtir got tiştê xwestekê min dixwest ez bêhtir ez pêk bînim min çêdikir tabloyê min giş ev bû yanî ez bêhtir êşa civakê ez tînim ser ziman ji ber ku îro ro mesela em bêjin civaka me çiqas zilm û zehmetî ser hatî kirin em bêjin diriya ziman de diriya çandê de diriya nasnameyê de bi vî awayî min karîbû êşa wan ser tabloyekê de ez şirove bikim. Belê Leyla te behsê kir yanî wêneyên ku zêde bala te dikişînin êşa civakê te ye her wiha bi taybet wêneyên ku jin yanî rengê jinê dide der. Bi taybet te got tu niha sala duyemînî tu dixwînî li vê paymengehê. Sala te yê yekemîn bi çi awayî derbas bû? Gelo te ti zor û zehmetî kişand yan na? Ji ber berê tecrûbeya te yê wêne heye yanî dema ku mirov tecrûbeya xwe yê destpêkê hebe her çendî bikefe karekî vê rengê eynen beşa xwe Yanî rastî ewqas zor û zehmetiyan nayê. Te bi çawayî dema ku sala yekemîn te dest bi xwendinê kir, hestê te wê demê bi çawayî bû? Ango yanî zor û zehmetiyên ku te dît çi bûn yanî? Bi rastî dema ku her tu gavekê di jiyana xwe de bavê ew zehmetî tu dibîne. Dema ku tu xwe pêş xîn, tu xwe ava ke helbet tiştekî hêsanî nayê. Lê piştî ku ez derbasî peymangehê bûm ez bêjim hestekî pir xweş bû. Ji ber ku em giş li jin in. Yanî tu çû kijan beşî giş jin bû. Ke kesên ku hevalê te bû yan tu wan berê nas dikî yan tu ne nas dikî têkiliyê me bi hevdûr çê dibû wek hevaltî. Em bêjin jî meselen zehmetiyê wên hebûn destpêkê. Ino ji ber ku tiştê ku min fêr kiribû, tiştê ku min girtibû, tiştê ku min zanîbû ez ketim meselen astekê din de. Ku ev tiştana ez neh dibînim rêbazê akademî helbet her tiştên guhertin. Zehmetîn destpêkê bû lê niha em fêrî wê bûnin. Em bêjin destpêkê di risaz bû, piştre em ketin rengan di, piştre em niha sala min î duyemîn e, em bi him renga jî dişixulin him jî modêl jî em dişixulin. Yanî tiştekî zehmetî tune dema xwesteka mirov mirov bixwaze her tişt hêsan e. Belê bêguman ya girîng xwestek e yanî. Belê Leyla zêdetir yanî ji sala yekemîn heyanî niha dixwîne yanî. Zêdetir dersên ku piranî zêde kêfa te jê re tên çi ne? Her wiha dersên ku te zor û zehmetî tê de kişandin çi bûn? Bi rastî pirsa te pir xweş e û gerekî jî. Dema meselen em tabloyekê me çê dikir berî ku ez bêm peymangehê de min tablo dîtin yan meselen bi min re çê nedibûn ne ez pir aciz dibûm. Min dît ez nikarîbû meselen ez xera bikim jî min digot çawa min bi destê xwe çê kiriye û zê xera bikim. Ê lê bişî em hatin peymangehê em fêrî em bêjin rê û rêbazê wênexêzî bûn bêtir bêtir em meselen di aliyê zil de nûr de aliyê dew de rengan de bêtir me nas kir. Lê niha cana jê ku em tiştekî şaş dibin em didin alî em ser ew acizbûn nima dibe ji ber ku cihekî ku tu şaş bibe Tê bêhtir xwe avatir bike, wê demê yanî hêsan dibe. Belê Leyla, me destpêkê jî pirsiya, ez niha jî dubare dikim. Gelo kî piştgiriya te kir da ku tu wêneyan xêz bikî yan di malbetê de kesên ku berê de wêne xêz dikirin hebûn yan na? Belê, di malbatê de hebû, xwişka min hebû lê wê temam nekir. Tê xewn û xeyalê wê pêk bînî. Ez ê xewn û xeyalê xwe jî pêk bînim him xewn û xeyalê wê jî pêk bînim û bi rastî malbat giş pêşgirtiya min digir yanî heta roja min ê îro di jî neketin astengî neketin pêşiya min de yan jî mesela min gorî vî wedayê hanê vê rewşa hanê de nên bêhtir malbat pişta min girt û got tu her tu azad î tu serbest î. Belê Leyla her bijî ji te re. Bi taybet ez dixwazim vê pirsê jî ez meraq dikim yanî tu siberoja xwe de dixwazî bibê wênesazekî bi çi awayî yan şêwekarek bi çi awayî? Tu bi çi awayî difikirî, xeyal dikî û her wiha wê bi çi awayî ev yek hemî hêviyên te hemî pêk werin? Tê bi çi awayî pêk bînî? Ji xwe ji bo pêşeroja me ez ez hêvî dikim û xeyal dikim jî wê xweş be û ji bo pêşerojê jî yanî em li cihekî niha cihekî pir ez bêjim qedir bilind e. Em pir şenslî ne ku em hatine vî cihê hanê em dixwînin em fêr dibin û him jî em perwerde jî dibin. Ji bo wê yekê jî helbet wê pêşeroja min ne wilo derbas be. Ez bi tiştekî pir meztir difikirim ku him Fêdakê li min jî bike û him jî ji bo civaka min bike û ev jî tiştê ku me sendî jî em vala vala em rêveberiyê xwe dernexînin, em him mamosteyê xwe jî dernexînin û em spasiya rêveberiya xwe jî ya peymangehê jî dikin û him jî mamoste ku îro ro em giyanin vê astê û helbet jî em jî dema ku xwestekê me ro hebe me ro gor xewn û xeyalê xwe me ro bêhtir dikin. Em jî eynen wek te spasiya wan dikin ji ber xwendekarên wisa wek we çeleng, jêhatî, xwedî armanc û hêvî wan perwerde dikin, keda wan pîroz dikin, keda we jî pîroz dikin. Ez bawer im hûn ê hemî layiqî ew kedê ku were dikin yanî hûn ê derkefin. Belê Leyla, dawiyê hêviyên te ji bo tevayî jinên ciwan çi ne? Banga te ji bo wan çi ye? Tu dixwazî çi bêjî? Ji xwe ji bo tevahî em bêjin jinê me nî ciwan Di vê roj em bêjin di vê dema niha de tu her kesî dibîne xewn û xeyalê wê hene, xwestekê wê henin, tiştê yanî ku xeyal dikin, tiştê ku bixwazin pêk bînin, hestê xwe derxînin, bînin ser ziman, bera hûn ne qeydkirî bin, hûn azad bin. Wek îro ro em çawa li vê peymangehê em dixwînin, em azad in, serbest in. Yanî kesê ku li me guhdarî bike û temaşe bike em bi hêvîdar in ku ev cihê hanê bibînin ku çiqas xewn û xeyalê me bi ro bi ro bêhtir Zindî dibe, bi ro bi ro bêhtir ava dibe. Her kes xewn û xeyalê xwe pêk bîne û bera bixwîne. Çi dibe bera qet bi. Lê ema em bêjin îro em di vî temenî de ne em dixwînin sibê ku em mezin bin me ro nikare tiştekî bike. Dibê ku bixwînin xewn û xeyalê xwe pêk bînin û a herî giring ku hêviyê me ro meztir be, hêviyê me ro bilindtir be. Belê her bijî ji te re gelek spas dikim. Ez di wê hêviyê wê baweriyê de me ku hûn ê hemû hêvî, daxwazên xwe di vê jiyana xwe de pêk bînin. Her hebî. Sax bî spas. Ez jî spasiya we dikim ku îro hûn bûn nêvanê Peymangeha Bilind ya Hunerê ya Hîlala Zêrîn. Ser çavan gelek spas. Dem baş hêvîdar im tu baş bî. Serçava bi xêr hatin. Gelek spas dikim nav xêrê de bî. Ez dest pê kem te nas bikim. Navê min Fatma Bîlal, ez ji Efrînê me. Ez xwendekarê Peymangeha Bilind a Hunerê me ya Hêlala Zêrîn, beşê muzîkê dixwînim. Serçava Fatme, Belê Fatme, tu niha beşa muzîkê dixwîn, sala çenda tu dixwîn? Salê didiyê. Her bijî. Fatma te ji kengî ve dest bi xebatê muzîkê, bi xebatê stranan kiriye? Her wiha kî piştgiriya te kir da ku yanî tu stranan bêjî? Gelo di malbetê de kesek heye stranan dibêje? Tu ji kî bandor bûye? Bi rastî di malbetê de bavê min piştgirtiyê min dikir. Ew bi xwe jî dengbêj bû, çû ser dilovaniya Xwedê. Xwedê rehma xwe lê ke. Sax bê. Yanî di malbetekê ku ji hunerê hez dikin ez mezin bûme û hezkirinê min jî gelek stranan çêdibû û min li dibistanê di stira wextê ez zarok min cihê xwe di xebatê çand û huner de di Hîlala Zêrîn de digirt. Em derdiketin çalakiya me şahî çêdikirin li dar dixistin. Çalakiyên mîna Newrozê û heştê Adarê û her wiha festîval çêdibûn em beşdar dibûn. Belê Fatme te got bavê te hunermend bû stranan digot tu jî jê bandor bû yanî bi taybet yanî te zaroketî de dest bi xebatê tu stranan bêjî yanî gelo stranên ku tu dibêjî piranî kijan in yanî dengbêjî ye yan hunermendên taybet hene tu jê bandor dibê tu ew stran dibêjê yan stranên ku te bi xwe çêkirî klîpên te gelo hebin yan nîn bin tu dikarî ji me re behsê bikî. Ji xwe stranê ku em distirin yanî em her wiha em tim dixwazin di yanî stranê di folklorî de ê keleporî de em xwe pêş bixînin. Êdî yanî civakî me îro yanî ji çandê xwe yê berê pir dûr dikeve. Em bêjin keleporî xwe nas nake. Em jî stranên me yê kevin çi xwe hene ê hunermendên me yê nemir ê ku gihîştine me rojê îro me tim xwest em zindî bikin. Ê di festîvala de me stranên ê folklorî distiran. bi rengekî nû û ji xwe wekî din jî strane de em bêjin şoreşgerî yanî bi vî rengî. Belê Fatme, te destpêkê anî ser ziman tu ji Efrînê, tu keça Efrînê yî, keça Çiyayê Kurmên jî. Bi taybet stranê we pir cuda ne yanî piranî yanî dengbêjî ye jî yanî dengbêjî hûn dibêjin. Tu jî keçek ji bajarê Efrînê yanî tabî stranê we yê Efrînî jî hûn gelek zanin hûn dibêjin yanî. Gelo yanî dema ku te dest bi xebatê xwe yê stranan kir we strana got, strana herî destpêkê ku tu cê bandor bû te got çi bû? Bi rastî yanî ji xwe stranand ê ku bavê min distiran dengbêjî bûn yanî gelek mewal hebûn ez ji wan gelek tesîr bûm. Îca Bi bi wê rêyê yanî bi wê dengbêjiya min xwest ez yanî gelek ji min de nêz bûn. Jê ez nizanim ez navê dengbêjiyê bêjim nebêjim. Bêje. Mewalê Delal bavê min distira û her wiha pir dengbêjiyên din hebûn yanî ez pê bandor dibûm lê gelekê ez pê bandor bûme ê Delal ê ser Derwêş û Edûlê. Belê em jî wê bawer dikin hûn ê layiqê vê yekê derkevin, layiqê hunera kurdî derkevin. Belê Fatme yanî ez ê detir dixwazim nas bikim. Te anî ser ziman yanî rixmî zor û zehmetî her wiha te gavê xwe yanî her avêt yanî te ji xwe re yanî siberoja xwe ji xwe re esas girt yanî. Gelo tiştê ku dema pêş tu plan dikî, tu difikirî ser çi ye, tu dixwazî çi bikî? Bi rastî helbet di warê di kar xebat xebatê muzîkê de dixwazim kar bikim. Lê ez dixwazim ku stûdyoyek deng cem min hebe. Ez dixwazim vê beşê bixwînim ku ez çi stranên jina hebin ez karibim bi xwe qeyd bikim û helbet karibim helbest û awazî strana deynim. Yanî ez hez dikim ku stûdyoyek girêdayî min taybet hebe. Ez ji qeydê hez dikim yanî. Ku kesek ji wan re stranekî, tiştekî, klîpekî em tê de bixebitin, em jê re amade bikin û înşallah wê pêk were. Înşallah wê pêk were. Dema tu xwendina xwe xelas bike ez bawer im tu keçeke jêhatî ye yanî keçikên Efrînê afirîner in yanî. Yanî rixmî mesela zor û zehmetiyan dîsa tu dibînê her li pêş in, her dev ji xeyalê xwe û hêviyên xwe ber nedane yanî. Ez bawer im yanî tê demeke nêz de xwendina xwe bi serkeftî xelas bikî û tiştê daxwazê ku tu meraq dikî û tu hêvî dikî tu wê pêk bînê. Dawiyê de tu dixwazî çi bêjî? Dawiyê de daxwazê min ku her jinek yanî pê xewn û xeyalên xwe keve. Di her warê jiyanê de em bêjin beş pir in. Mîna em bêjin wêne û muzîk û govend û şan û heta bê sînema yanî divê em xwe di vê warî de pêş bixînin û em bibin yanî êdî em ji wê qutkirinê em dûr kevin yanî êdî em pê xewn û xeyalên xwe kevin em daxwazê xwe daxwaz û hêviyên xwe giya bi cih bînin. Û gelek spas dikim te hevî serkeftinê ji te re dixwazim. Ez jî di wê hêviyê wê baweriyê de me tê hemî daxwazê xwe û hêviyê xwe pêk bînê û di astên hîna bilindtir de me em te bibînin. Sax bê gelek spas. Ter hebî. Dem baş hêvîdar im tu baş bî. Baş im spas. Gelek spas dikim te nas bikin. Navê min Rama Elî ye ji bajarê Kobanî me. Şagirtê Peymangeha Bilind a Jin beşê cihê xwe di beşê sînemayê de digirim. Ser çava Rama. Belê Rama, te got tu beşa sînemayê niha dixwînê. Te ji kengî ve dest bi xwendina vê beşê kirî? Ji xwe zêdetirî vî ev sala min e yekem e min dest pê kiriye. Hîn sala me jî bi dawî nebûye ji xwe. Ev beşa ku tu niha dixwînê li gor dilê te ye yan na? Li gor dilê min e. Herî zêde dema te dest bi xwendina vê beşê kir, te çi zor û zehmetî kişand? Destpêkê ev cara yekemîn e ez tevlî ya sînemayê dibim. Pir zehmetî hebûn di halî ziman de û di halî karê ku dihate kirin. Lê dîsa me ew zehmetiyan me şikênand û em pêşketin. Her bijî ji te re. Keçikên Kobanê wisa ne, çeleng in, hêjan in yanî dikarin her tiştî derbas bikin, bi hêz in yanî. Belê Rama te behsê kir yanî yanî ev bû salek te tu li vê derê dixwînê, tu beşa sînemayê dixwînê. Ji me re behsê bike sînemaya kurdî niha rewşa wê bi çi awayî ye? Wek tê zanîn sînemaya kurdî di dîroka kurdan de û heyanî niha yanî em biçin rastiya wê pir zêde yanî ne li pêş e. Niha bi saya jinên ciwan yên wek we, ciwanên wek we ev sînema ber bi pêşveçûnê dibin yanî pêş dikeve. Tu dikarî ji me re behsê bikî sînemaya kurdî rola wê di civaka gelê kurd de bi çawa ye? Ji xwe wekî tê zanîn sînemaya kurdî ya di nav gelê kurd de Hinekî kêm e lê ana em wekî jin em nû radibine. Ji xwe mesela ku demê pêş de jî ekîd wê sînemayê me pêş bikeve. Helbet yanî em bawer in û ana em pêşketinê gelkî xwe didibînin di sînemayê de û meselen zatê di sînemayê de gelkî tê xuyakirin yanî kemîra, kemîra çavê civakê yanî çavê rastiyê dibîne. Ji xwe em jî dixwazin wekî sînemager em jî dixwazin rastiya vê civakê derxînin, rastiya gelê xwe derxînin. Ev êşê ku hatî çêkirin, ev zehmetiyê ku me herî dîye em dixwazin derxînin yanî êdî pêş her kesî bikin çi hatî serê me. Belê. Te anî ser ziman yanî beşek ji sînemayê kamîra ye, kamîra jî çavê civakê ye. Beşê sînema gelek in. Piranî zêde yê ku bala te dikişîne yan tu jê hez dikî kêfa te jê re tê, kijan ji wê beşê ye? Ji xwe ez Ya herî jê hez dikim montaj e. Ji ber ku ez gelkî rehetê xwe jê jê re dibînim û wisa hezkirina min ji sînema her yanî her tiştî jê tê ya herî zêde jî montaj e. Belê. Kêfa te herî zêde ji montajê re tê. Rama dema te dest bi vê beşê kir yanî te got yanî gelek beşên wê hene kamîre ye, montaj e û her wekî dîtir hûn ji min xweştir vê yekê dizanin ji ber hûn xwendekarê vê beşê ne. Tu niha çi zor û zehmetiyan dikişînî? Kijan dersên ku niha hûn dibin zehmet e bo te? Xwedê ders destpêkê de hemî zehmet bûn lê ana çikê yê meselen ser me qolay bîye lê ji xwe ya herî zehmet di dersa me de meselen dîroka sînema ew gelkî zehmet e ji ber ku ev cara yekemîn e em tevlê wê dibin me ino di bajarê me de di Rojava de sînema gelkî kêm e ji bona wê me nas nedikir. Tenê me bi nav nas dikir û hew ji xwe zehmetiyek ku em dibînin dîrok e lê destpêkê yanî paşê em ê pêş bikevin yanî zehmetî. Ez bawer im tê wê zor û zehmetiyan derbas bikî û bigihînî armancên xwe. Belê Rama, banga te ji bo tevayî jinên ciwan û ciwanan re çi ye da ku xwedî çanda xwe, hunera xwe derkevin? Banga min ji wan keçên kurda re, ji kurdê me re yên ku hunerê hez dikin. Bira pêş bikevin. Meselen bira tevlî hunerê bibin, bira xewn û xewn û xeyalê xwe pêk bînin yenî. Bira xwe ker nekin. Huner gelkî xweş e. Huner ji xwe jiyana me ye. Huner ji xwe yenî civaka me ye herî berê yenî herî kevin e. Huner wek zakîreya civakan e. Bi taybet ji bo gelê Kurd gelekî cuda ye. Ji ber ewqas sal hunera gelê Kurd di rewşên gelek zor û zehmet re derbas dibe yanî. Lê dîsa jî ew vejînkirina hunerê bi saya we, saya jinên ciwan yên wek we derdikeve pêş. Ez serkeftinê ji te re dixwazim û ji xwendina te re bi hêvî me demeke gelekî nêz de tu vê xwendina xwe bi dawî bikî û bi serkeftî biqedînê. Dawiyê spasiya te dikim. Gelekî spas dikim. Bînerên hêja li paymengeyê ez rastî keçikek ji bajarê Efrînê keça Çiyayê Kurmênj Henîfe hatim. Rastî li amûrekî dê amûra wê gelekî balkêş e navê wê qanûn e yanî. Em ê nas bikin bi çawayî fêr bû û berî ku em nas bikin bi çawayî fêr bû çawayî fêr bû wê ji me re muzîkekî lê bidê. Dema te baş be dest pê kê. Dem baş e. Gelek spas dikim. Hêvîdar im tu baş bî. Spas ez baş im çawa ye? Ser çavan gelek spas dikim. Em dixwazin guhdarê muzîka ku tu ser vê amûrê lê didî guhdar bikin. Tam dibe. Tê çi ji me re lê bidê muzîka çi? Straneke Eyaz Yûsef e, Biskên te zirav. Belê kerem ke em jî guhdar bikin. Gelek spas dikim her bijî. Belê Henîfe tu bi çi awayî fêrî vê amûrê bû? Spas. Bi xwe destpêkê piştî min qedimand peymangehê rexbet heye no tu çi amûrê dixwazî fêr bibê. Min daxwaz kir ez qanûnê fêr bibim û zatî hat qebûlkirin û hezkirinê min gelekî jê re heye. Feş bo vê jî ez fêrê qanûnê dibim. Belê diyar e yanî rastî te gelek xweş lê dida. Bi taybet amûra qanûnê her kes lê nade yanî. Carê yekemîn e ez dibînim jineke kurd, jinekî ciwan wek te li Rojavayê Kurdistanê li vê amûrê dide. Rastî jî gelek xweş bû. Ev sala te yê duyemîn e tu li vê derê dixwînî ne wisa? Erê belê salê duyemîn ez dixwînim. Tu beşa muzîkê û ev amûra te yê taybet e ku te ji bo xwe hilbijartiye. Ez pirsiyar bikim çima te vê amûrê ila hilbijart? Bi xwe çêrokek min vê amûrê re heye. Ez nizanim piranî zaroktiyê xwe min li Helebê jiyan kiriye û bandorê muselselê di Sûrî jî pir li min kiriye. Fe ez demê dengê qanûnê dibîsim ez hîs dikim li Helebê min û li wir jiyan dikim. Tu zaroketiya xwe tînê bîra xwe dema tu vê dibînê yan dengê wê guhdar dikî? Erê belê û zatê amûrek şerqî ye jî. Na rojhilatî ye û ez jî bi xwe strana jî dibêm û dengê min jî şerqî ye. Fe min xwest ez vê amûrê xwe re hilbijêrim. Gelekî xweş e yanî dengê rojhilatî û çanda rojhilatî gelek tu pê bandor bûyî yanî. Erê lê û qanûn bi xwe jî amûrek kevn de ye ne em bibin amûrek ereba ya ê tirka ye. Amûrek pir kevn e demê farisa de ye û berî vê pir sal e yanî amûrek pir kevn e jî. Ji bo vê jî hezkirinek min pir hebî ez fêrî vê amûrê bim ji ber ku Amûrek xerîb e û kes jî li rojava te jî xuya kir zatî jin lêxînê pir nadir tu bibînî ena jinik li qanûnê dixe. Belê her bijî ez vê yanî vê keda te û vê hilbijartina te gelekî wisa balkêş û pîroz dibînim yanî keçeke wek te ciwan û li amûrekî vê rengî dide kî piştgiriya te kir da ku tu vê amûrê lê bidî her wiha tu vê xwendinê hilbijêrî. Spas. Bi xwe di malbatê de kes karê hunerî nake. Ez biçûkê xwe de bi destpêkê bi grûpê govendê tesîr bûm. Demê em koçberî ji Heleb bi şer çêbû em çûn Efrînê. Li wê derê ewel carê yekemîn min dît ino grûpek derdikeve dawata govend digire. Û ez ino pir matmayî mam tiştek bi min nû bî. Tedî li Helebê mezin bûn bandor û helandin ne me çand nas dikir me ne kulturê xwe nas dikir. Fe demê min ew grûp dît pir balê min kişand pir min xwestin ez jî wek wan fêr bibim cilê kurdî li wan. Fe ez ketim pê wê tiştî. Deme ez ketim pê ez êdî fêrî çandê jî bûm. Deme ez ketim çandê min çar sal li govend kir. Piştî wê jî mamosteyê min min stran jî ji xwe re digotin. Berê de ino zaroktî de min strana pir hez dikir. Min guhdarî televîzyonê dikir, min stranên kurdî hez dikirin û min guhdar dikir û min ezber jî dikir. Ferojkê mamoste got Henîfe ji me re stranekê bêje li çandê. Fedeme min stran got û dengê min pir hez kirin û piştgiriya min kirin û mamosteyê min jî min dibistanê jî pir stran digotin. Hevalê min jî wisa dengê min hez dikirin. Fe pir piştgirî dan min ino ez Beşê muzîkê de jî bixwînim kar bikim. Ê lê derfet wê demê li Efrînê çand û huner nivedibû û şoreş nibû. Fe min nikanî fêr amûra biba û xeyalê xwe pêk banî û ez hîn biçûk bîm jî tabî. Fe demê em piştî Efrînê ji tedî şer çêbû em koçberî Şehbayê bûn. Li Şehbayê jî dîsa min çand û huner de kar dikir û piştre Hîlala Zêrîn jî. Di wir de jî derfetê mamosta tune bîn amûr fêr me bikin û mamosta ji derve heta dixatin û pere pir dixwastin yani. Derfet pir kêm bû yani. Erê derfet pir kêm bû astengî jî pir hebûn te dî koçberî ye û mirov ne li malê xwe ye û nikane her tiştekî serbest bike û pirsgirêk pir hebûn. Fedemê peymangeh vebî ino xwestekek min pir hebî ino wek jinik ciwan wek jinik kurd ji bo xwe îspat bike ji bo ino wek jinikê di dîrokê de namzeyek xwe bihêlê. Fe min pir dixwest ez werim cihekî wisa û bi awayekî akademîk fêr bibim, nas bikim muzîkê, hunerê û xwe di amûrkê de kûr bikim û amûrê min jî hez dikir jî qanûn bî helbet min îxtiyar kir û ez ser berdewam dikim. Her bijî, gelek spas dikim. Ez di wê hêviyê wê baweriyê de me ku tê vê xwendina xwe her wiha ev hilbijartina te yê vê amûrê tu yê serkeftî biqedînê û ez ê te yanî em ê te demên pêş de di astên herî bilind de bibînin. Belê Henîfe, dawiyê de Tu wek keçeke Efrînê, keçeke ciwan ji bajarê Efrînê, banga te ji tevayî jinên ciwan, keçên ciwan yên Kurd re çi ye? Bi rastî ez çiqas hestê xwe û bangê xwe bînim ser ziman wê çetin be ji ber ku em ne kesayetin normal in hema wisa em hatine vir dixwînin wek her kesekî meselên ji mal rabûye û hatiye û dixwaze û hez dike û hatî ino em kes in me koçberî dîye me êş pir dîye û me pir zor û zehmetî kişandî heta em bi vê gavê gînin ve ez wek hêvîkê di xwe de dibînim ji bo hemû jinan ino Tiştî pîşixin nekin asteng û ti bendên xwe re dînenin hema tiştek hêsan pîşê wê pirsgirêkek biçûk derê dev ji xewn û xeyalê xwe berdê dev ji tiştê hez dikê berdê ino xelas gerek ez biskinim nema û der yanî gerek ino em jî wek mînak in bin weqsa şer û pevçûn û heta niha jî dixwazin jinê tune bikin hunerê wê tune bikin ino jin rolê wê di civakê de biteysînin Fe em jî dixwazin wê tiştî ino bibên ne rast e û em bi vê xwendinê xwe li vê derê wê tekeziyê bînin ser ziman û no jin dikare karê hunerê jî bike, xewn û xeyalê xwe jî pêk bîne, hezkirinê xwe jî çû em li amûra didin, çû em stran dibêjin, bangewaziyê me ji her jinekê re heye ew jî dikare her tiştekî bike û ti benda pîşê xwe dîne ne wê bigihêje armancê. Belê gelek spas dikim, serkeftinê ji te re dixwazim û gelek memnûn te dema xwe ji bo me veqetan. Spas serçava. Serçava. Vê derê li vê paymengeha hunerê ya Hîlala Zêrîn ku jin li vê derê bi hestên xwe, bi rengên xwe, bi dengê xwe hunera xwe derdixin pêş, hestên xwe tîne ser ziman û bi hestên xwe hunereke pîroz û balkêş derdixin pêş. Em bi vê awayî gihîştin dawiya xeleka xwe. Hêvdar im ku we demeke xweş bi me re derbas kiriye. Heya demeke dîtir û heya xelekekî dîtir bimînin nav xêr û xweşiyê de.